Belê temaşevanê hêja, hûn bi xêr û xweşî hatin bernameya me îro. Îro mêvanekî min î hêja, giranbiha, mêvanê min e Camîr Xidir Ûso ye. Xidir Ûso hûn gelek nas dikin, hewce nakim zêde wî behsa wî bikin, naskirina wî bidin. Xidir Ûso jî wek gelek welatparêz û şoreşgeran di zîndana Diyarbekirê de mayî û her wiha di gelek zîndanên din jî manin. Yek ji wan qehremanên ku salê 80 ku em hatibûn girtin û qehremanekî zîndana Diyarbekirê ye, ez bi xêrhatina wî dikim û nehewce ez jî bidim naskirin, gelek di platforma de me ew dayî naskirin û wî jî xwe dayî naskirin. Kek Xidir tu gelekî bi xêr û xweşî hatî bernameya me ku te ev qebûl kir tu bû mêvanê me. Ez dixwazim yekser bipirsim wekî em dizanin te hinek dest bi karê wergerandinê kiribû û te hinek pirtûk ji Tirkî kirî Kurdî. Dixwazim bipirsim gelo te çi wextê dest bi vî karî kir û sedema wergerê ji bo çi bû? Fermo. Em berî dest bi axaftina xwe bikim, silav û rêz ji temaşevan û xebatkarê Çarpel Media re dikim. Wek tê zanîn îro roja dayika ê cîhanê ye. Ez roja dayikê cîhanê pîroz dikim. Bi taybetî roja dayikê cîhanê li dayikê Kurd pîroz dikim. Dayikê Kurd ji dayikê cîhanê gişa bêtir zulm û zor û tade û birçîbûn û feqîrî û koçberî dîtiye. Pir dayikên bi rûmet û bi qîmet in ji bo min. Dema ez di hefsa Amedê de ya 5 nolî de bûm, nêzî sê salan bi Kurdî axaftin qedexe bû wek tu jî dizanin. Diya me jin xwe û zarokên min ji xwe qet bi Tirkî nizanîbû. Loma gava dihatin serdana me, me bêdeng were li çavê hev dinerî, qedexe bû çunkî. Wedê ku em bipeviyana jî hem wan tade didît hem me îşkence dixwar. Ev ya bandorek mezin li min kir. Piştî 10 salan di girtîgehan de devê min jî hêdî hêdî li axaftina Kurdî giran bû. Çunkî min wer bi Kurdî bi Tirkî min dixwend û bi kesê ku ne Kurd mecbûr dibûm ya jî Zaza bû, min bi Zazakî nizanîbû. Me bi hev re ji bo me wer bi Tirkî dipeyivîn. Êdî devê me ser Kurdî giran bûbû û hêdî hêdî me dest pê kir me nerî xewn û xeyalê xwe jî em bi Tirkî dibînin. Wê demê ez bi xwe re xeyidîm û min got ev werê nabe yanî werê her ez ê zimanê xwe ji bîr bikim. Min ji derve pirtûkê Kurdî xwestin û kovar xwestin û min dest pê kir min Kurdî xwend û min ferhenga Kurdî wan xwest, min gera mêr xwest ji mir hatin. Bibirekê Xidir, yanî te li hefsê li xwe va kir ne wisa? Li hefsa Aydinê demekê serbest bû, yanî ji mer pirtûkê Kurdî serbest bûn, ji wê de ji mir firset çêbû. Min dest pê kir Kurdî îcar xwend û min Kurdî dest pê kir nivîsand û min dest bi wergêra helbesta kir. Min wa helbestê cîhanê dora sed, du sed heb, sê sed hebî min rijê antolojiyek çêkir. Min kir wek antolojiyek, wek pirtûkekê. Ew pirtûk min weşand, di online di weşand, di anha arşîva Kurd de heye. Navê wê antolojiya helbestên cîhanê ye. Di wê demê de ez bawerim sal 93 bû, 1993 bû, Rojnama Azadî li Îstanbulê ji bo 300 saliya Ehmedê Xanî lecek çîrok û ez bawerim a helbestê Kurdî li dar xist. Ez jî beşdar bûm bi çîrokekê. Yekem nehat hilbijartin, ez wek ê duyem hatim hilbijartin. Wê demê ji min re êdî salekê zêdetir bawerim nêzîka du sala jî ji min Rojnama Azadî şandin, ji min Ferhenga Îzolî şandin, ji min hinek pirtûk şandin. Ew ya jî yanî bû hêzek. Bi vî şeklî. Min di hundir dest bi xebata kurdî û dest bi wergêrê û dest bi nivîsandina çîrokê kurdî min kir. Ji 1993 dest pê kir vê di hefsê de. Zaten ez dawiya 95 de 96 de ji hefsê derketim. Ev bû yanî sebeba destpêkirina min. Yani sedema wê çi bû? Yani ez dixwazim yani taybetî dixwazî bo çi? Sedem zimanê sedem ez min bala xwe dayê dewleta Tirk dixwaze vî zimanî ji ortê rake û bi ortê rakirina vî zimanî miletê Kurd bi tûmî ji ortê rake. Ev ya wek helwestekê min ji xwe re hilbijart ku ez vî zimanî xurt bikim û ez bi vî zimanî ji bo bidim jiyandin ez binivîsînim. Zimanê dayika me, a bavê me, a gundiyê me ku ez pê mezin bûbûm, ez wê yek gişî karibim daxim ser kaxetê û vê ji zarokê Kurdî pêşerojê re bikim mal. Baş e. Yani armanca û hedefa karê te wergerê ew e ku tu xurtkirina zimanê dayikê bû. Rast. Baş e kek Xidir gelek spas karekî pîroz yani werger helbet ji bo pêşvebirina zimanekî gelek girîng e. Yani em çiqasî werger bê kirin di wî warî de Kurdî jî bêtir fire dibe bêjeyên nuh dikevin nava zimanê me re. Karekî pîroz e ez jî te pîroz dikim. Niha qasî ez dizanim ke Xidir tu demek ne pir dûr nêzîk dî ji welêt hatiye. Û em dizanin tê gotin em dibihîzin dibêjin welêt êdî yanî hinek dibê Kurdî an jî Kurmancî li ber mirinê ye, hinek dibên mirî ye, hinek dibên yanî di sikratê de ye. Gelo te rewşa zimanê Kurdî di wê çûna xwe yê welêt ku tu niha çûyê te çawa dît û lawazbûna wî, qelsbûna wî an tunebûna wî te bi çi sedemê girê da? Tu kan hinek çi me re behsa vê bikî? Ya tiştê ez zanim mesela salê hefteyê de gava me dest bi tekoşîna rizgariya Kurdistanê kir rêxistiniyê kir di wê demê de li gunda hema hema li gundê Qoserê ê Mêrdînê ê Dêrikê ê Nisêbînê ê Şemrixê ê yanî hema hema yek gundî jî ez rast nehatim ku bi tirkî peyivim ya jî yek jin jî ez rast nehatim. Ji xwe li nava va qezaya van navçeyan kesek bi hev re bi tirkî nedipeviya jî bi zimankî din. Bi kurdî dipeyivîn kesek bi zimankî din jî bipeviya em wê çaxê bi wan re dixeyidîn. Û li hemberî mezinê me ji bo ku piranî bi tirkî nizanîbûn bi zimankî din axaftin bêrûmetî bû, eyb bû, bêhurmetî bû. Ji bo wê jî temamî bi kurdî dihat peyivandin. Lê îcar niha wextê ku em diherin em dinerin li nava qezê piranî zarok bi hev re bi tirkî dipeyivin. Em dinerin gelek jî telefona de ya jî dikana kirîn û firotinê dest pê kirine her kes bi tirkî dipeyive. Bazar bûye bi tirkî. Îja ew ne bes e ez em diherin gunda, gundê xwe, gundê mirovê xwe. Em dinerin hema jinek ku dibistana sereta xelas kiribe du sal sê sal jî çûbe dibistanê bi zarokê xwe re bi tirkî dipeyive. Ev ya jî zimanê kurdî dixe xeterê, xistî xeterê. Hege werê here ku li xwe vegerek çênebe, tekoşînek nav milet de ku bi rêxistinî û em bêjin bi ajîtasyon, propaganda ya jî bi tembîh û xeyd heger xebatek çênebe, bi vî hawî here zimanê kurdî heger li qeza me têk here, mana xwe li Kurdistanê gişî têk çûye. Û zaten tiştêk ez dizanim li Entabê û li Mereşê û Sêwasê û yanî ew bajarê ku rex û rexê Tirka zaten ewana hema hema kesek êdî bi Kurdî napeyve û Kurdî temamî tê ji bîr kirin û ji bo bi Kurdî napeyvî jî însanê me xwe Kurd jî hesab nakin divê wele dê bavê me Kurd bûn lê ez Tirk im. Çima tu Tirk î? Dibê çunkî ew bi Kurdî dipeyivîn êm bi Kurdî nizanim ez Tirk im. Yanî êdî mejiyekî werê serwer dibe li welatê me. Yani kek Xidir yani ez dixwazim vê bêjim yani te behsa bazarê kir lê tê bîra min jî yani kêm zêde em temenê me ye ki li Dêrikê ji xwe kesek bi Tirkî nedipeyivî tu jî zanî te jî got. Bazar jî yani dan û stendin kirin û firotin jî bi Kurdî bû. Yanî te got bazar niha bazara wê çaxê jî bazar hebû lê ew bazar jî kurdî bû. A din dixwazim bêjim yanî gelo ev Tirkî qisedan û Kurdî ji bîrkirin sedema wê çi yanî gelo te di vê çûna xwe de sedemek ku wiha dibe te dît yanî meriv ji kani vê çawa şirove bike çima em ketin vê rewşê fermo. Eslê xwe sedemê wê gelek in lê sedema asasî milet di navbêna du hêza dihat eciqandin. Hêza dewletê û hêza PKK. PKK jî zaten hem çi partiyê pêv girêdayî ê legal û hem jî çi Tirkî ji xwe re wek zimanekî esasî yê siyasetê hilbijart û di nav milet jî de Tirkî wek miharet e, Tirkî wek bi qîmet e, kesê bi Tirkî zanin bi medenî yî, zane yî, pêş de yî. Yanî bi tişkî were ku Tirkî bi miletê me jî da şêrînkirin. Û ji alekî din de ku milet gelek zulm û zor û tehde lê hat, gelek tiştê xwe winda kir, ê ku bajarê wan, gundê wan şewitî hatin bajaran, vana beşek ji wan êdî xwest ji kurdbûna xwe dûr keve, ji kurdbûna xwe nefret kirin. Çunkî êdî tu mane nedan wê tengezarî û rebenî û perîşanî û bêperetî û bêîmkanî. Çunkî wana karê xwe em bêjin ê bi xwedîkirina pez û dewara ya jî çandinî û çinîna erd û bexçe û wenda kirin ê dîploma ku wan jî tune bû li bajara pê kar bikin yanî kar jî her tim bi destê wan neket evana jî gelek feqîrî dîtin xizanî dîtin û hêdî hêdî xwe ber bi dewletê dibirin ya jî nexwestin zarokê wan sibê ku em bêjin rabe doza Kurdistanê bike ya di hefsa keve ya nizam çi bibe yanî gelek sebebê wê hene wextê ku di warê sosyolojîk de merev meselê biner û lêkolîna wê û vejinandina wê bike gelek sebebê sosyolojî gelek ê psîkolojîk ê aborî tu zanî ê siyasî hene ku ev civat hatî vî halî. Spas kek Xidir yani pirsek me heye ez her wiha jî gav xêratina mêvana dikim kesî hatibin xêrî xweşî hatine di dawiya bernameyê de heger pirsê mêvanê me hebin dikare ji te bipirsin. Niha em bêjin gelo tu wek yekî ku di zîndana Diyarbekir jî mayê tesîra ku di zîndana Diyarbekir de tu baştir zanî yanî em ez jî tê de bûm tu jî tê de bûm gelek camêr û canî tê de bûn. Kurdî qedexe bû bi zor û zorê lê gelo piştî derketandinê jî û niha ew em bêjin li her qadên Kurdistanê wek te jî bi nav kir êdî her kes Tirkî dipeyivin. Gelo sedemek an bandorek wê zîndanê li civata ji derve jî kir ku êdî miletê me hêdî hêdî zimanê xwe dûr bikeve û ber bi zimanê Tirkî here yanî te ferqek wiha jî gelo dît ya jî li gor te tesîrek wiha çêbûyî ku ji ev tesîr ji zîndana Diyarbekir dihatî û her giçûyî firetir bî fermo. Yanî tesîrek werê heye lê tesîrek werê ne di giraniyê de yî yanî di piraniya civatê. Bêtir tesîr em bêjin li ser hinek malbatê ku eleqa wan bi zîndanê re hebe ya jî merivê wan, cîranê wan, gundiyê wan di wê zîndanê re derbas bûbe ku zulm û zor îşkenca pir mezin dîtibin. Yani hinekî belkî tesîrek hebe lê ez yanî nabêjim giraniyek pir mezin a zîndanê ev ê ya bûyî sebeb. Yanî sebebê ku zarok însanê me zarokê me gelek jê xwendin piranî bûn mamoste ya jî bûn memûr di derekê de evana naxwazin wê jî wenda bikin û xwestin bi zarokê xwe jî re bi tirkî peyivîn. Di malê xwe jî de û derve jî de ew û jinê xwe jî wekî xwe sinifekî cuda jî dîtin. Yanî gelek sebebê cuda hene ne tenê mesela zîndanê û ya jî tada dewletê tenê yî. Lê ew bûyî sebebek yanî ev zor çunkî dewlet armanca wê zaten vî zimanî ji ortê rake. Temamê îmkanê xwe xerç dike ku wê çawa ew ê miletî bi tirkî bide peyivandin, bike tirk. Û mesela mesela berê kesekî bi piştnav hevdû nas nedikir ya jî bi navê tirkî gund nas nedikirin salê hefteyî de. Ama ez salê piştî nodî 2000 ez çûm welêt ez nerim her kes bi piştnav êdî hevdû nas dike. Bi piştnavê tirkî. Çunkî millet li hemberî wî piştnavî jî tepkiyek wan berê hebû. Ew piştnav ji bo ku te dema koledariyê wedê yek ji xwe kolak dikirî navekê xwe jî lê dikir. Evana jî piştnav dan me ji bo ku em bibin Tirk. Em neslê ku bi Kurdî dipeyivin xwe Kurd his dikin em bi van neslana bimirin û bi zor û zordarî û gelek bertîl û gelek tade ku karibe zarokê me êdî û piştnav jî wek Tirk wan bi xwe bide qebûlkirin û bêjin em Tirk in wî piştnavê Tirk lê çi mixabin sebebek asîmîlasyonê yanî ku çi rûdanek asîmîlasyonê jî ku însanê me bi piştnavê Tirkî ba hev dike, hevdû nas dike. Ev ya tehlûka pir mezin e, sebeba ku ez piştnavê Tirkî jî naxebitînim sebeb ev e, ne sebebek dinê ye. Û gelek nivîskarê me bi Kurdî dinivîsînin, bi Kurdî teşwîk dikin, bi Kurdî rexne dikin, mesela tu jî nav de piştnavê Tirkî ji xwe re wek unwanekî bi kar tîne. Tabii ev ya ez vê jî rexne dikim. Yani vê jî ne rast e. Gerek em di hemberî asîmîlasyonê bi her şeklî derkevin. Çünkü dema Komara Tirk li hemberî Kurda çi qanûn derxistî ji bo tunekirina wan yek ji vê jî asî qanûna piştnaviyê ye. Ji bo çi? Ne Tirk ne Tirkiyê ama em mecbûr wan gerek em qebûl bikin. Û piştnav jî gerek gorî wan. Îro ev hikûmet ku miletê me piştnavê xwe jî biguherîne, miletê me hîna jî kesek serê xwe neêşan, yani pir hindik serî lê dan ama pir hindik guhertin ji bo ku asîmîlasyon ser xwe qebûl kirine. Yani piraniya civatê asîmîlasyon di hundirê xwe mihandiye. Em rewşenbîr, nivîskar, kesê ku bi salat 700 mane ku em ana ser Kurdî kar û xebatekê dikin ji bo rizgariya welatê xwe, ji bo azadiya welatê xwe, netewa xwe, em tekoşînekê dinya jî ji bo parastina zimanê xwe, çanda xwe, em bi xwe jî di bin wê bandorê de hîna, yani bi giranî di bin wê bandorê de ne û ne ya em di ferqa wê de ya ne xema me, yani ferqa wê de jî ne muhîm, ya jî ne ferqa wê de. Em vê asîmîlasyonê qebûl dikin. Baş. Yani tu dibêje ew kesên ku paşnavê wan jî bi Tirkî be, divê wî paşnavê biguherin. Ew jî belê ew jî bandorekê lê te ê min jî got spas yani ez nizanim lê bawerim eser bi Kurdî jî ji ber wê min neguherî qet yani wek berhem eser asasê xwe Kurdî jî berhem lê Tirka gelek dizînin. Do gelek karmendê me henin, memûrê me henin yani hinek nav ji ber ku li Tirkiye dijîn ew nav kirî wî paşnavê mecbûrin kar bikin. Lê herî xerab yani ez li gel vê nerîna temim yani ez jî li nav de. Lê gelek paşnavên ku Türk û Öztürk û nizanim piştî winî jî henin heger wana him hepkî bên guherandin belkî jî êdin hinek çêtir be. Lê ez li gel te min paşnav giringiya wî nav jî her wiha gelek giring e. Gelek spas ke Xidir ez dixwazim tiştekî din bêjim yani niha em dizanin ku zîndana Diyarbekir li gora min pêvejoya bêndengkirin û jibîrkirina zimanê Kurdî bû. Di do di zîndana Diyarbekir de tade, îşkence, lêdan yani her babetên ku tên an jî nayên aqilê însana di wir de anîn serê girtiyên Kurd. Lê piştî yani bi qasî ku dîsa ez dizanim yani hejmar vekî şaş be yani gora qasî ez dizanim ji 3000 heta 10000 ez wextê xwe de dest pê kirê piştî derba leşkerî hat insan yani 3000 heta 10000 insan diçû dihatin yani li ser hev ez karim bêjim lê wek em bêjin hejmar 3000 kêmtir tune bû. Lê çi mixabin heta vê taliyê jî yani heta piştî 2000 jî. Yanî ew kesên ku ji vê zîndanê derketin zîndan bi awayekî vekirî xweş ku xelk jê fam bikin nedan. Hinek pirtûk derketin bi tirkî bûn lê bêtirî wan jî ka em bêjin siyasî bûn yanî alîgir bûn. Yanî digot ew baş bû, ew xerab bû, ez baş bûm, ew xerab bû, wî berxwe da lê wek zîndanê dan. Li gora min di her kesê ku li vê zîndanê de bûn divê bibin xwedî berhemek li ser vê zîndanê. Ez dizanim di warê elektronîk an çikê berhemek te heye. Lê gelo te qet nefikirî tu jî berhemekê wek pirtûkekê pêşkêşî miletê xwe bike, pêşkêşî vê êş û elem û zîndankirina vê zîndanê ne tenê bi Kurdan, bi cîhanê, bi dinyayê jî ka bidin zanîn ku em dizanin heta ku em derdê xwe nebêjin, heta ku em zîndana Diyarbekir li gora tiştekî hatî serê me nedin Ewropiya nizanin. Di vî warî de te yanî wek pirtûk min nedît ku nivîsê te hene ez wê dibêjim. Li ser elektronîk te jî behs kir pirtûkek te heye. Gelo xebatek te yê wiha ku tu wek pirtûkekê jî çap bike heye tune ye? Fermo. Heye yani ser zîndanê bêtir wek çîrok lê şêweyê hemî îşkenceyên min dîtiyê û ku hevalên min dîtiyê min bi hema hema hemî şêweyê îşkencê hinek jê wek bûyer wek çîrok û hinek jê jî em bêjin çi şêweyê îşkencê li wê hefsê dihat kirin min vana giş di wek male min weşand di netewe komê de yani berî wê jî di rizgarî online de min hinek weşandin di hinek malperê dinê de lê min vana giş min weşandiye lê wek pirtûk wek kaxet min neweşand ew jî tabî gelek sebebê wê hene lê ez amade kiriye hazir e ez çapxana kir têkilî deynim ez ê ez ê biweşînim yanî hazir e. Gelek spas. Ji ber çi dipirsim yanî ez dibêjim ew kesên di wê zîndanê manin her kesek divê wê zîndanî li gor tiştêk hatî serê wî bide der. Min nivîsandî kek bû bê hey yanî di înternetê de heye lê tenê wek kitab min çap nekirî. Na na wek kitab ez dibêjim ji ber ku xwe wek kitab çap bibe li dinyayê jî kane bê belakirin meriv kane bike zimanê Ewropî jî. Ji ber tu jî zane di her qûşekê de şikilên îşkenca cuda bûn. Ji ber wê yanî mesela em bêjin min lê kirî lê nikan qûşa te bidim. Tu lê ketî tiştê qûşa xwe bide. Di wî warî de malîkarî hevdu bikin her kesekî tê manin bi kurmancî kurdî em berhemê xwe bikin ew ê gelek baş bin. Kek de pirsek din ez dizanim ku her bûya vê navberê de xêratina mêvana jî dikim. Ez dixwazim mêvana jî agahdar bikim. Eger pirsê wan hebe piştî yani 10 deqe bernama me bibînin em ê dikarin pirsê wan bigirin û kek Xidir dikare berşêvê wan bidin heger ji kek Xidir pirs herin ji me re bê ez ê bidim. Bî her wiha jî ka hêvîdar im ku temaşevanê me, guhdarê me kanibin xwe amade bikin, pirsa jî amade bikin. Ez bawer im pirs û bersîva bername vê hîn xweştir û geştir bibe. Belê niha em dizanin ku ew te çend berhem ji Tirkî kiriye Kurdî. Yek te sedema wê hinek behs kir, ew hat fehmkirin. Gelo te qet ji Kurdî jî kirî Tirkî yanî vî warî jî tu xebatê te hene ya jî tenê tu wergerê xwe ji Tirkî dike Kurdî. Vî warî de hinek zelalî tu karî ji me bibînî. Fermo. Yani ez eslê xwe de sebebê nivîsandina me jiyandina Kurdî, pêşxistina Kurdî. Yani li gorî me hate berhemek ku civat ciwan ku mirovê Kurd bixwîne Teha ji nivîskarekî ya ji lêkolînekê te wergerandibe Kurdî û hate bi Kurdî nivîsandibe ji bo zimanê Kurdî yek fêdeyî, xwedî yek fêdeyî. Lê tu carî ez nefikirî min bi pirtûkekê wergerînim Tirkî çunkî ew xizmet dîsa ji Tirkî re ye ez ez wadê xwe li tişkê were xerc nakim û ez hewce jî nabînim. Û têra xwe bi Tirkî zaten di her warî de pirtûk û nivîs û berhem hene. Hewce nake û wextê min jî tune ji tirkî re û ez naxwazim serê xwe jî bi tirkî re biêşînim. Baş e, saet xweş, mala te ava be, spas. Lê helwesta te yê ku meriv wergera kurdî bike gelek pîroz û cî de ye, ew zimanê me giştir dike. Kek Xidir, yanî niha ez dixwazim bêjim gora min divê kurd ji destpêka tekoşîna azadî heta roja îro heke em ji Îsraîliya fêdê bibînin, ev ê bikaribin em ê pêşiya hinek astengiya jî vekin. Mesela di pirtûka mesele gelek girîng de wiha tê gotin, Yahûda dibêje ku ziman dikarîbû biba alevekî ji bona vejîna Îsraîlê. Yanî ziman heger geş bibe, xurt bibe, dikare bibe alevekî ji bona vejîna Îsraîlê. Gelo tu karibî ji bo Kurda jî ka bina bikî? Yanî geşbûna zimanê Kurdî, pêşveçûna zimanê Kurdî dikare bibe alevek ji bona serxwebûn, azadî an meseleyên Kurdî çareserkirina vê. Tu vê kanê çawa ji me re şirove bike, kerem bike. Helbet ziman girîng e. Cudayî û taybetmendiya miletekî di warê kesayet, karakter, çand û hunerê ji ya miletê din cudatir e. Rewşa me û Îsraîl ne wek hev e. Ew li dervî welatê xwe dijiyan lê Kurd li welatê xwe ne û sê aliyê wan Kurd û Kurdistan e. Pirsgirêka me ku em ji dagirî û hêsiriyê rizgar bibin. Ziman û çanda me li kêleka me zindî ye û pir zû em karin li xwe vegerin û fêr bibin. Yanî rewşa me û Îsraîl gelek ji hev cuda ye, ji ber wê jî ez bawer im gerek em ziman nexin pêşiya xebatê xwe yê rêxistinî û xebata xwe yê tekoşîna azadî û rizgariya welatê xwe, a civata xwe, a giştî çanda xwe. Lê ziman pir girîng e, yanî gerek em ziman jî di asasê tekoşîna xwe de dînin. Belê kek niha ana ziman girîngiya wî te got lê ez yani em bê vekin yani mesela em bêjin rêxistinek ji bo Kurd û Kurdistanê kar dike lê hemî karê xwe bi Tirkî dike. Yani wekî em dizanin ku tu bi kîja zimanî kar bîne bandora wî zimanî adet urf û adetê wî zimanî jî ser te dihêle. Yani tu vê yani hegmadem girîng e divê hemû tiştê me bi Kurdî bê kirin. Lê Tu dinere te bi xwe jî got êdî Kurdî nemaye. Yanî çareseriya vê çi? Yan divê di vî warî de rêxistinên me siyasî çi bikin? Karê xwe çawa bikin? Vî ziman ji bona gi nemre û tekoşînek wek ruhiyeta Kurdî bide divê çi bê kirin? Yan bir mesele ev e baweriya min. Yanî îro li Kurdistanê çend heb rêxistinên Kurdistanî hene. Mesela ji ve yek jê jî Partiya Welatparêzê Kurdistanê ye. Partiya Welatparêzê Kurdistanê di di armancê xwe yî nêz û ê lezgîn de doza fermîkirina û bi zimanê Kurdî fermîkirina zimanê Kurdî û zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê xistiye asasê wan armancê xwe ê ê lezgîn û ji alî din jî de di temamê xebata xwe de, di civînê xwe de zimanê asasî Kurdî ji xwe re hilbijartiye, bi zimanekî din civînê xwe nake, bi zimanekî din xebata xwe nake, li nav gel jî dibe, li biroyê partiyê xwe dibe, li civînê xwe dibe, asasî zimanê xwe yê Kurdî dipeyivin, pê civînê dikin, pê sohbetê dikin, pê propaganda dikin. Yanî ev ê jî helwestek pîroz e, helwestek baş e. Û tabî zodê ez dibêm Kurdî, qesta me du zaravê Kurdî ne li bakur, yanî du zaravê asasî ne, Kurmancî û Kirdkî ya jî Kirmancî dibêjin, Zazakî dibêjin, Dimilî dibêjin. Ji ber wê jî, ji ber wê jî girîng e, yanî ku partiyek bîska din zaten xwedê me rexne jî kir, me got ew partiya ku bû girse li welat, ku gel li dû çû. Gava ku heger rêxistiniya xwe, perwerda xwe, xebata xwe, propaganda xwe odê bi Kurdî bikiraya, rewşa Kurdî îro ew qisî jî xirab nedibû. Wê li nuqtakê bi qîmet jêr hebaya, wê bihata girtin. Ji bo we re jî rêxistinek me ku xwe wek Kurd, wek Kurdistanî bi nav bike, partiyek me xwe we re bi nav bike, divêje ku temamê xebata xwe bi Kurdî bike. Û vêya jî ji me re serbilindî ye, yanî vêya jî hêviyekê dide ji bo pêşerojê. Belê, gelek spas. Lê kek Xizir, niha em bêjin yanî problema me em dizanin ku di destûr û bernameya Partiya Welatparêzê Kurdistanê de ew tiştine hene, ji xwe mijara me bêtir ser ziman e. Lê tevî gotinekê divê bi gulekê nabe bihar, lê bi gulekê mizgîniya biharê ye. Niha divê hemû partî eynî helwestê bigirin, yek helwestê bigirin da ku ev ziman bêtir geştir bibe. Yanî ji bo Bikaranîna zimanekî firehtir, tekûztir, bi rêk û pêktir divê di nava hemû partiyên siyasî yê Kurd û Kurdistanî ji xwe dibêjin çi bê kirin, bi çi awayî kanibin helwest bigirin. Bi vê vê jî her wiha ez bi xêratina hemû mêvanan dikim, hemû bi xêr û xweşî û ser sera ser çava hatinin. Pirsê we hebin, hêvîdar im ku wê hebin. Nav jî yek yek ez nika bêjim 10 deqe dema bername ma hûn dikarin ji kek Xidir ya ji min pirsê xwe jî bikin. Belê kek Xidir fermo. Bi kurtasiyê ma behsa wê jî bikin. Yanî ev ê ya ji bo temamê rêxistinê Kurd Partiyê Kurd derbas dibe ê Kurdistanî. Partiyê ku xwe Tirkiyeyî dibîne ku êdî dixwaze em bêjin xwe perçakî Tirkî dibîne, civata Tirk dibîne, çanda Tirk dibîne, ji wa partiya re tu gotina me tune yî. Lê gerek em wek rêxistin, wek partî em rûmet û qîmet û giranî û em bêjin fêda zimanê Kurdî bidin fehmkirin. Yanî ku zimanê Kurdî bi zimanekî kevnar û ji hezar sala tê, bi vî zimanî destan hene, çîrok hene, stran hene, bi vî zimanî folklor heye, yanî kulturek qedîm ku îro ji mîrasa temamê cîhanê yê, temamê dinyayê yê ku her kes karin jê temamê miletê dinyayê karin jê fêdê bigirin, zewkê bigirin. Divê em vî zimanî bidin jiyandin. A dinê ziman hişê hiş e ziman. Yanî mirov kare li gorî hejmara gotina bifikire. Wedê gotin hejmara wan di mejiyê me de kêm be, hişê me jî kêm e. Yanî ew kesê ku îro li Kurdistanê dev ji Kurdî berdane gelo çend gotinê Tirkî fêr bûne? Yanî pir hindik. Bi wa gotina û wedê ku Kurdî jî ji bîr bikin, baş e însanê ku Kurdî ji bîr kir, Tirkî jî fêr nebû, wê navê çend kulîlka zanibe, wê navê çend kêzika zanibe, çend heywana zanibe, çend dara zanibe, wê çawa karibe dora xwe îfade bike, taswîr bike, wê çawa karibe berhemek edebî binivîsîne, helbestek serast binivîsîne yek modern yanî têr û tije û yanî di her warî de mirov di warê mejî de feqîr dikeve. Di warê mejî de qels dibe û civata me mixabin îro di rewşek wer xirab de yê. Ew zarokê ku diya wan û bavê wan bi tirkiyek pir qels tenê ku mekteba serete çar pênc sal mekteb xwendiyê bi wan re dipeyîve û kurdî rê wan nade, wa zarokana bi kurdî nizanin, ewa zarokana wê dora xwe jî nas nekin, wê gul û gîha jî navê wan nizanibe, wê navê kêzik û kurmik û em bêjin teyr û teva jî nas nekin. Ew ê bi vî awayî gotin çiqas hindik be, fikirandin jî hindik e, fikirandin çiqas hindik be, berhemdan jî û xwe îfadekirin jî û têkilî bi dora xwe re danîn jî wê ewqas qels be, ev ya jî civatê ji hev de dixe. Belê. Kek Xizir dîsa du pirseke ji pirtûka mesela gelên girîng Yahûd û Kêlêkiya Îsraîlî divê gelek rewşenbîrên Îsraîlî girîngiyek zêde nedidan zimanê Îbranî her wiha bêtir ji wan re zimanên Îngilîzî, Fransî û Almanî xweştir dihat ew bi kar tanîn digot ev jî ka yanî wek em bêjin. Mirina an jî ka nebikaranîna nepêkanîna dewletek cuhî bû. Em dinerin îro gelek rewşenbîrên me, nivîskarên me jî ji zimanê xwe bêtir zimanê dagirker re bi kar tînin, ji zimanê xwe bêtir berhemên xwe zimanê dagirker re bi kar tînin. Gelo tu vê çawa dibînî? Divê rewşenbîr û nivîskarên me çi bikin û bi vê girêdayî jî ka gelo li gor te ew kesên Kurd ku nivîskar in yanî lê berhemên xwe bi Tirkî diafirînin, mere ji wan re dikare bêje nivîskarên Kurd? Fermo. Ya helbet yanî ku merev bi çiqas ziman zanibe, çend heb ziman, çiqas ziman û merev karibe bi çi zimana jî berhema binivîsîne, tişkî baş e, fêde ye. Lê ew kesê ku aîdî civatekê be û bixwaze ji civata xwe re binivîsîne û ji bo pêşeroja civata xwe û ciwanê xwe binivîsîne, gerek bi zimanê wê civatê binivîsîne. Yanî ku tu berhemekê bi zimanekî biyanî binivîsîne, tu ji wî zimanê biyanî re dinivîsînî, tu ji wê civata biyanî re wê ya dinivîsînî. Tu ne ji a xwe re dinivîsînî. Ji bo wê jî yanî heger kesek tu jêr bivêje rewşenbirê Kurd gerek bi Kurdî binivîsîne. Na heger bi Tirkî, bi Erebî, Farisî ya jî bi Îngilîzî dinivîsîne ew rewşenbir bi eslê xwe Kurd e lê ne rewşenbirê Kurd e. Yanî Kurda ronî nake, civatek din fikrê xwe, hisê xwe ya jî armancê xwe ya jî zanîna xwe ya jî her çî xwe bide wê civata ku bi zimanê wan dinivîsîne. Ez ji ber wê jî zaten tu carî min bi tirkî nenivîsandî û nefikirî min bi tirkî binivîsînim jî tişkî. Saet xweş e. Gelek baş e. Hêvîdar im ew helwest berdewam bike. Wiha min jî di 86 a di sûnd xwariyê ku ez ê bi tirkî qet nenivîsînim heta niha jî min nenivîsandî. Divên rewşenbîrên me, nivîskarên me xwedî helwest bin û bikaribin di vê helwesta xwe de xwedî biryar bin. Niha di dîsa di vê pirtûkê de pirtûka bi navê Mesela Girîng ya Yehuda dibêje ku rûnensa zimanê Îbranî ew e ku di welatê xwe an li derê din yanê mexazeyên xwe, dikanê xwe, restorantê xwe, cihên karê xwe hemû bi Îbranî binivîsînin. Lê em dinerin em bêjin li welêt belkî ev a qedexe bû jî ez nizanim yanî niha qedexe ne qedexe ez wê nizanim. Lê karmend an jî dikandar an em bêjin xwediyê restorantên Kurda jî gelek ji wan navê restorantên wan ne Kurdî ye. Heta ez dixwazim mîsalekê bidim welahî yanî niha hat bîra min li Swêd dostekê me carekê restorantek vekiribû Kurdî bû zû de berî niha 10-15 sala bû. Wexteke çim min nerî guherî bû gote çima guherî got wela na bi Kurdî bû yek Tirk nehat restoranta min xwarin nexwarin rewşa min î aborî jî gelek xerab bû ji ber vê ez mecbûr mam biguherim. Yanî Îsraîlî dibê ronansek ji vî hawî dest pê kiribûn yanî ji wek cenabê te jî got ji paşnava divê me re dest pê bikin ew ew gelek xalek girîng bû. Lê li vê girêdayî jî gelo em navên hemû karkerên karmendên me navên restorantê xwe, navê dikanê xwe nizanim wer hesîl hemû bikin Kurdî ew ê çi bandorê bike û ew wê tu vê kanê çawa ji me re şirove bike, kerem bike. Yani ya baş eslê xwe di gava ku merev ez berî çend sala çûm Başûrê Kurdistanê bala xwe dayê yanî lewhê wan giş ya bi erebî ne ya jî bi îngilîzî ne û bi ji bo ku îja îngilîzî jî alfeba wê nizane ew jî bi herfê ecêb dizane seqet. Yanî dûr re me bihîst di rojnama de ku biryarek hatî girtin ku her kes em bêjin wan lewhanê xwe bi kurdiyek fesîh ya zelal binivîsînin û bi kurdî be ne bi zimankî dinê be. Berî bi çend roja jî me xeberek din bihîst ku rêvebiriya Kobanî biryar girtiye ku li lewhê ku hene çi ê riya bi çi ê bi dikana bi ya jî ê esnafa bi li kêleka erebî muheqeq gerek giş bi kurdî jî bê nivîsandin ev e jî ciyekî kêfxweşiyê bû. Li welatê me li Bakur li min dîtin li Amedê jî li Mêrdînê jî Diyarbekirê li Qezê jî Qoserê jî. Min dît ku hinek lewheyê kurdî hene, yanî bi kurdî navê wan bi kurdî ne. Li Ewropa jî min çend loqinte û dikanê navê wan bi kurdî dîtin. Li bajarên Tirkî carna sirf ji bo xwediyê kargehekê kurd e û xwe kurd dibîne ya jî wî kurd dizanin em dinerin êrîş kirinê dikana wan ya jî loqinta wan şewitandine, şikenandine. Yanî li Tirkî ev ya hîn zehmettir e çunkî dewlet bi xwe teşwîk dike yanî karmendê dewletê hinek mirovê mirova teşwîk dike ku êrîşî wan kesa bike ji bo ku kesek behsa kurdî û zimanê kurdî û kurdbûnê neke. Ê li Ewropa jî wek te jî got yanî pirsgirêk çi ye? Em ne em civatek çiqas netewîtiya xwe dûr dikevin ew hestê me yê netewî qels dibin û em qîmetê jî nadin wê netewîtiya xwe ji bo we re jî Kurdê me giş diherin ji dikanê tirka, tirkê ku em bêjin rast in jî, mesela MHP ne jî ji kurdan nefretê jî dikin diherin dikanê wan kirîn û firotinê dikin. Û navê wan jî bi tirkî ye. Lê kurdek gava ku navekî kurdî dîn ser dikana xwe yekî tirk jî nare wir kî veya jî bi propaganda û bi rêxistiniya a dewletê yê eşkere û dizî li hemberî Kurdan li her dera dinyayê kesê ku wek Tirk xwe îfade bike wana fêr dike ku bi tu şiklî ji Kurda îzinê nedi wan ya jî çi tiştak bi Kurdî behs bikin li hemberî wan derkevin êrîşî wan bikin û bi wan re kirîn yanî dan û stendinê nekin kirîn û firotinê nekin. Ev ya jî Dijwartî û êrîşkariya neyarê me ye ku çiqas biryarkar di di tunekirina zimanê me û hebûna me de. Û dijminê me ji bo ku ji xwe nebawere timî jî tirsa wan ji hebûna me heye. Em hebin ew tiştê ku ji me stendine yanî çi çand be, çi em bêjin welat be ku dagîr kirine, ditirsin ku rojekê Kurd bi serbestiyek ku li hev xwedî bin bi rêxistin bibin ji wan bi şûn dibistîne. Ez bawer im mesele ew e. Spas. Kek Xidir me dîsa vegerin ser vê pirtûka mesela gelek girîng Navê wê yanî mesela gelek girîng e a Ben Yahuda ye. Di wir de Fleman dibêje ku Ben Yahuda di mala xwe de tenha bi zimanê Îbranî qise kiriye. Belkî çîroka wê em gelek dizanin yanî wextê me tune em zêde şirove bikin. Wextê vegeriya Îsraîlî jî gelek caran dibêjin yek ziman û yek zilam. Her bi wê dest pê kiriye. Lê em dinerin gelek rewşenbîrên me di malê xwe de vê nakin. Gelo bi kurtî bijî tu kanin bê sedema vê ji me re îzah bike. Yanî li malê xwe de em bêjin ji derve tiştekî din li malê xwe de gelek rewşenbîr ez dibêjim bal dişîn ne milet ne xelq. Tu vê kanê ji me re çawa şirove bike fermû her wiha xêratina mêvana dikim pirsê we hebin amade bikin wextê me jî hindik dimîne piştî 10 deq dawiya bernameyê 10 deqê bimîne bo pirsê we fermû ke Xidir. Ew rewşenbirê ku kurd e û kurdî zane û di mala xwe de bi zarokê xwe re bi zimankî din dipeyive, bi kurdî napeyive, ez ji rewşenbiriya wî berê berê şikê dikim, şiphê dikim. A a dinê ew kes gorî min serdestiya dijminê xwe û tunebûna civata xwe qebûl kiriye. Ew ne xwediyê hestê netewî ye. Yanî ew ê rewşenbira têkçûn qebûl kiriye û hêviya wî jî tune ye ku welatî wî rizgar bibe, rojekê here xwedîtiyê li wî welatî bike ku ew bibe rêber û pêşkêş û ronakbir rewşenbirê wê civatê. Yanî ez tu manak din ê nadimê. Yanî ne tenê ne tenê zarokê xwe, gerek em li ser neviyê xwe jî, torinê xwe jî bisekinin û wan bi kurdî fêr bikin, bi kurdî bidin peyvandin. Ez ana serfiraz im ku torinên min bi kurdiyek pir xweş dipeyivin. Sê heb torinên me hene. Sabi bi kurdiyek xweş dipeyivin çunkî diya wan pedagog e û diya wan tu carî îzin nedayî ku di malê de bi zimanekî din bipeyivê. Divê hûn ê di malê de tenê bi min re û bi hevdû re hûn ê bi kurdî peyivin ji bo ku hûn kurdî fêr bibin, hûn kurdî ji bîr nekin, hûn kurdiya xwe qewîm bikin, xurt bikin. Yani wê wek Ben Yehuda kiriye. Tenha mala xwe bi Kurdî dike saet. Ne mesela Ben Yehuda ye. Îro mesela em dizanin pedagojiyek dewletê Ewropa heye. Dewletê Ewropa yek jê gava ku tu dihere mesela zarokê xwe dişîne pedagojî dixwîne dersek jê ev e ya girîng dibêje di mala xwe de hûn aîdî kîjan miletî ne bi wî zimanî bipeyivin. Ji bo çi? Ji bo ku zarokê we sibê nekeve bi nasnama xwe re nekeve nakokiyê. Yani ne bi xwediyê pirsgirêkê psîkolojîk ku karibe di dersê xwe de serfiraz bibe, di jiyana xwe de ji xwe memnûn be, gerek nasnama xwe zanibe, bi nasnama xwe re di aştiyê de be. Ev ya jî dersek pedagojîk e. Ev ya kî zanyarî ye. Yani kesê ku vêya fehm kir wê çaxê ji bo siheta zarokê xwe û ji bo pêşeroja zarokê xwe û ji bo psîkolojiya siheta psîkolojiya zarokê xwe ew zarokê xwe re bi Kurdî peyve bi neviyê xwe jî re kesekî Kurd ya kesekî Ereb jî bi Erebî peyve kesekî Tirk jî bi Tirkî peyve. Ev ya rastiya zanyariya a pedagojiyê ye. Beleke Xidir ew tiştê te got bi girêdayî jî ka di Swêd jî ka di wextekî biryar girtibûn yani wek ne biryarek qanûnî lê gotibû divê her kesek li mala xwe di zimanê xwe qise bike ew zarokên bi çend zimanı zanibin ji zarokê din zîrektir in. Yani wek mînak yani zarokekî sê zimanı ya du zimanı zanibin ji zarokekî yek zimanî zani bêtir an jî aqilîtir e bêtir pêşketîtir e. Ji ber wê Swêdî jî wek dixwestin her kesek yani her miletek mala xwe bi zimanê xwe qise bike li mektebê jî Swêdî. Em vegerin gek belkî pirsek hinek taybetî jî hinek gerçî bi ziman girêdayî bi edebiyatê jî girêdayî kan hinek siyasî bi yani em dizanim û agahdarim ew romana min Sapo derket 2022 derketibû me çap kir bela kir nemayî jî xwe piyasê jî nemayî lê kesek li ser nenivîsand. Ji çi ez nizanim welhasil çend kesan nivîsand. Qasek gadarim te jî ew xwendiyê tu kanî bi Kurdî ji bo temaşevanê me behsa naviroka wê ya yani nizanim tu çawa dixwazî kerem bikî fermo. Sapo min dereng ket destê min, min dereng xwend. Piştî ku min xwend yani min dest bi rahî min kir destê xwe min nexwest heya xilas be ez destê xwe deynim. Yani ev roman ne romanek ji rêzê ye. Ez roman yani wek em bêjin îro ev 50 sal e welatê me di nava agirekî nava şerekî de ye. Gund û bajar tên şewitandin, însan tê qetilkirin, bi 100,000 di hefsar di îşkenca re derbas bûye. Belkî dora 100,000 însan xort jiyana xwe ji dest daye, 4-5 hezar gund şewitîne, 4-5 milyon însan bi çola ketine û civatek tar û mar bûye. Armanc sebeba vêya jî çi ye ku ew dewleta ku welatê me dagir kiriye û dewleta Tirk ji roja ava bûye gotî ku ez ê çi miletê ku li ser vê erda ku min navê wê daniyê mîsakê milî ez ê vana teva bikim Tirk, bikim Musulmanê Tirk, Henêfî û bikim Tirk. Ê ne bi Tirk jî ez ê bi her rê û rêbazê bi her bi provokasyona û bi sabotaja û bi berrahevdanê û bi partiya û bi ji wan seroka û lîdera çê bikim û têxim nav wan û wan bixebitînim, wan qetil bikim ji bo ku ez karibim vana li gorî xwe bikim Tirk, li gorî xwe bikim xizmetkarê xwe, kolê xwe, civata xwe. Romana Sapo evana gişa bi awakî em bêjin trajîkomîk ez bêjim yani bi awakî mîzahî veya gişî radixe ber çava. Yani ev 50 sale çi hatî serê civatê û ji bo çi hatî û çi şiklî bi vê civatê ev tişta hatî kirin em ez dinerim di vê romanê de evana bi şiklekî zelal ku her kes jê fehm bike bi Kurdiyek xweş hatî îfadekirin û ji bo were jî ez dibim destê te sax be, mejiyê te sax be, ruhê te sax be, te xizmetek baş kiriye. Lê. Însanê me di warê xwendinê de hem hatiye qelskirin wek ziman û hem jî mesela ev înternetê û medya ku sosyal wer bûye ku însan nema dixwaze kitabekê bigire destê xwe bixwîne. Ji bo warê di warê xwendinê jî de pir qelsbûn heye. Lê ew kesê ku kêfa wan ji xwendinê re tê û ya jî bixwaze bi kurdî tiştekî pirtûkek xweş bixwîne, ez pêşniyar dikim ku Sapo bixwîne. Ew ê hem kul û derdê xwe fehm bike, hem dîroka xwe nêz fehm bike bi awakî, hem dema serhildanê Kurd wê fehm bike, çi bûye, çi qewimîye, çi xwest Kurd qetil bûye, ji bo çi qetil bûye, bi çi riyê qetil bûye û îro heta îro jî çawa hatiye îro, rewşa îro, kî tehîna em bêjin berî bi 30 salî, bi 40 salî, bi 50 salî tu zanîna vê ya di ferqa vê ya de te ji dora xwe re gotiye ya jî ê wek te tu ew hevalê xwe wek min û te me çiqasî me xwestiye em bêjin jî di nav toz û dûmana ku dijminê me rakiriye ku însanê me berra hev daye ku qetl û qutûl û xwîn û rijandin û civat ser û bin kiriye û îşkence û lêdan û hefs û werhasil yanî rewşek were afirandiye ku em nikaribin bifikirin. Mirovkî ku pê re hebek fikir û em bêjin mücadele kirî bijî wana ya bireve ji welatê xwe ya di hefsa keve ya di îşkenceya de ya bê nefîkirin. Yanî bi vî awayî em Sapo evan kul û derdê civata me a bi kêmanî 50 salî û berî 50 salî jî em bêjin dema ku Komara Tirk ava bû bi navê Tirk û li ser erdek ne erda Tirka û ku netewak Tirk li ortê tune bû, yanî perçe perçe li ser vî erdî ku dest pê kir bi zorê netewak Tirk ji bo wê dewleta Sunnî çêkir, tu zane evana bi gelek awayî di vê pirtûkê de hatî îfadekirin. Ez hêvî dikim ew kesê ku bala wan va tiştê min got bikişîne wê kitabê jî bixwîne. Gelek spas Suhrabî. Belê ez dixwazim bipirsim eger pirs hebin, wextê me gelek hindik mayî, heger pirs hebin em berê pirsa bigirin. Ji kerema xwe re heger pirsê we hebin derxin ser ekranê em ji kek Xidir bixwînin ji wî riya ji me hebin. Eger pirsê we tune bin yani wextê me gelek hindik mayî, 5 deqê me mayî. Rejî nizanim wayî tu xuyanî tu pirs nakî, her wiha jî heçê gem guhdarî kirin em xêratina wan dikin dîsa jî. Û ser sala ser çavar hatinin heger pirsê we tune bin ku wa xuyayê nakî tune yî. Kek Xidir li gor vê çerçeva ku me min pirsî û te jî îzah kir, şirove kir û te gelek xalên hêja ji me re bi ziman kir. Di vê çerçevê de em dixwazim gotinên te talî. Yani çi têbiniyê te heye, çi pêşniyarê te heye ji bo zimanekî xurttir, tekûstir, baştir. Çi têbiniyê te heye ji bo ciwanên Kurd ku bi zimanê xwe mezin bibin û dîroka xwe mezin bibin. Di vî warî de em gotinê te talî bigirin û em ê hêdî hêdî êdî bernama xwe bigirin. Abdulkadir Yildirim êvar baş serke serketina te jî dixwazim gelek spas kek Abdulkadir xuyanî pirs tune yî. Belê heger pirsa ez ê navê gotinê te qut bikim. Tu nebe gotinê xwe talî fermo bêjî keko. Yani dawî de ez kinayî bêjim zimanê Kurdî zimanekî gelekî dîrokî û dewlemend e. Ziman çand, huner û hişê mirov e. Stran, destan, çîrok, folklor, got û bêjek me ya dewlemend heye. Meriv bi qasî gotinên di hişê xwe dikare bihezire. Min berê jî gotibû, mirov di nava civatekê û xweristekê dijî. Meriv zimanê bav û kalan ji bîr bike û yê serdest jî baş fêr nebe, wê gavê nikare ne baş bihezire, ne baş bipeyive û ne baş jî binivîse. Ji bo wê jî hêviya min ku em her Kurdek zimanê xwe ji niv de fêr bibin û lêkolîna wê bikin û berfirehî dîsa bi vî zimanî. Hişê xwe dagirin û bi zimanê xwe binivîsînin û bixwînin û bihizirin. Yanî pêş daxwaza me ev e ji civata me. Gelek spas dikim ji bo ciwanan gotinek te hebû? Ev bû yanî ji bo ciwana me pêşniyara me ciwan li ser zimanê xwe bixebite, dîsa zimanê xwe xurt bike û bi zimanê xwe bipeyive, bi zimanê xwe bijî û bi zimanê xwe bixwîne, bi zimanê xwe binivîsî. Gelek spas dikim. Her wiha temaşevanê Neca Kek Xidir jî kek gelek xweş û vekirî zelal ji ber got ku ziman hebûn e. Heger madem kî ziman hebûn e divê em ji wê hebûnê biparêzin û ji bona ew hebûn pêş kevî divê em her yek ji aliyê xwe de li nava hewldana de bin. Her wiha bi rastî jî ka sohbeta Kek Xidir gelek xweş bû mala wî ava bi. Hem mêvandariya me qebûl kir, bû mêvanê me, gotinên xwe yê xweş, şêrîn, delal bo me, bo Çarpel Medya, bo temaşevanê Çarpel Medya û bo rêya giştî jî eşkere û zelal kir. Bi rastî jî ka sohbeta wî ez xwe jê têr nebûm, xwezî saetek din jî wextê me heba, me kanîba vî warî dewam bikira. Her wiha temaşevanê hêja hefteya bê yanî yekşema bê mêvanê min Eskerê Bûyik e. Ew jî rewşenbîrekî gelek ji we hûn wî nas dikin kî ji kû ji çawa hatiye. Ez zêde naxwazim behsa wî bikim, bernameyê de bira behsa xwe bike. Xwedî berhemdarekî gelek hêja ye. Hefta bê mêvanê min ew e û vê gotina xwe ez dawî li bernama xwe tînim. Hûn hemî ser sera ser çavar hatin, em godarî kirin û pirsê xwe jî we nekir. Lê hêvîdar im bernamek din dikarin pirsa jî bikin. Heta bernamekê din Şem yekşema bê li gel Eskerê Buyuk bimînin di xêr û xweşiyê de. Spas bo Çarpel Medya, spas bo Kek Xidir ku dîsa jî bo mêvanê me bi rastî gotinê wî şêrîn û delal bûn. Her şad û bextewar bin, her hebin. Şev baş.